Ji xwe dema ev çek hate pêkanîn û tê pêkanîn ji wê demê heta vê deman em tê de gelek jî gihane asta pakrewaniyê û gelek jiyana xwe ji dest da û tevahî evê ku gihane vê asta pakrewaniyê û jiyana xwe ji dest dan tevahiyê wana sivîl in û zarok in, jin in, kal in. Tiştek tiştek nema ji xwe ji bilî em bêjin ji aliyê ekolojî ve, ji aliyê şînatiyê ve, ji aliyê stasyonê jiyanê ve, ji aliyê damarê jiyanê ve çi tiştê girêdayê bi jiyanê ve bingeha jiyanê evna cuda ye. Em belge dikin dema vir de ji xwe niha Nêzîk ne dûr ji dema ji heyva meha Nîsanê vir de gelek çekê kîmawî dîsa giha astekî herî bilind û ji xwe ji nozdehê vê mehê û vir de giha pêlê wê pêlê pêkanîna vî karê û vî kar û vî sûcê herî giran gor zagonê pîvanê zagonê navdewletî giha astekî yanî herî herî dawî. Vêca em weke parêzer kar li ber me ji xwe fire. Ev karê niha em pê dirabin tev de girêdayê belgebûnê ve û nerxandina ev karê ev karê ku em belge dikin em nerxînin cuda. Her bûyerekî çêdibê, her tiştekî çêdibê, her kiryarekî çêdibê Em cuda ji xwe belgebûna wê cuda ye. Gelek niha em ê geleka yanî mesela bi nav kin yê yê ku Sûrî bûn ji Rojava bûn dema ku dewleta Tirk ya faşist herêma Mîdya û kampê Başûr tev de bombebaran dikir ji xwe zû de bombebaran dikir. Li wê dê jî yanî ne hema li vê dê gihan asta şehadetê û asta pakrewaniyê, li wê dê jî ev gelê me yê li wê dê jiyan dikin, li wê dê jî şehîd ketin û li vê dê li gor banga gelê wa, malbatê wan a û li bo gor banga gelê me bi tevayî em ketin lev û tevgera vî karî de. Niha jî ev karê ku em pêk bênin Demekî de me dixwest em bigihênin radestî saziyên navnetewî bikin, radestî berpirsyar û dozgerê dadgehê navdewletî bikin. Ema dema me dît ev tiştgiha, ev sûc û kiryar dîsa dubare bûn, me ragirtin çêkir. Niha em ser kar dikin. Yanî em niha demekî demekî nêzîk de em ev karê niha yê bi vê dawî jî ji me hate xwestin û em ketin bin erkê pêkanîna belgeyê va sûcê herî giran yê girêdayê pêkanîna çekê kîmyawî em wa jî bi dawî bikin. Em ê va veqa tevayî va belga va dosya Em ê radestî radestî dadgehê navdewletî bikin li gor şêwazê û rê û rêbazê yê yê girêdayî bi zagonê yanî rê û rêbazê lêvegerînê hene dema ku yek dozekê dike li dadigehekî navdewletî navcîhanî em ê jî li gor wa rê û rêbaza em ê va dosya em ê va doza bigihênin radestî wa bikin. Rê û rêbaz ev dosye Ev belge tev de li gor hege bi deng, hege bi reng, hege bi nivîskî tev de li gor tiştê ji xwe nivîskî her wiha ye. Tiştin hene wê belge ne jî ew jî belgekî ne ew jî wêneyê va va sûcê herî giran û tiştin hene girêdayî ne bi axaftinê malbatê va va şehîda va pakrewana ev kesê sivîl yê ku jiyana xwe ji dest dan ji dû bombabarankirina Dewleta Tirk ji çekê kîmawî re. Hine tişt yanî belgen hene girêdayî ne kesê serbixwe yê ku yê ku rûmeta wa girêdayî ye bi mafa ve yê ku rûmeta wa girêdayî ye bi dilşewatiya wa ser kesê netewa wa ser gelê wana yê ku girêdayî ye dij dij yanî li gor ku ji wa tê xwestin weke erkekî erkekî xwezayî dijî çavsoriyê û dijî hovîtiyê yanî ew jî asteke pîroz e di her kesî de peyda nabe. Ev na astekî mirov ev na erkekî mirovahî ye. Erkekî wa kes yanî hinek hene ji dervî serbixwe ne ji devî herêmê me ne lê hebûna wa heye eviyê rojnamevan evê ku şopdar in ji mafa ve ji mafa re evna tev de yanî cuda rengereng hatine bo weke erkekî û ketiye warekî aktîv de û belge hatine wêne hatine girtin jî cuda ye em bên vê ca HPG em ser bisekinin û HPG û ji xwe gerîla ragihandina gerîla ya ku ya zindî ya zindî çilo ya her tişt her tişt niha belgekirî ye. Ji wa belga jî ew jî ji wa belga tiştên girêdayî ne tiştên girêdayî ne bi ev gelê yê yê Rojavayê ku li wê dê şehîd ketine ew ji xwe ji xwe vê ca cuda ye yanî tiştê girêdayî hejmarekî mezin dema dawiyê de ji gerîlalê gerîlayê rûmetê gerîlayê mirovahiyê yê parastina mirovahiyê dikin parastina rûmeta mirovahiyê dikin yê parastinê di ber cîhanê tev de dikin evna dema dawî de 17 17 endamê gerîla hatine hatine şewitandin bi çi bi kîmawî. Tiştê girêdayî bi yê vê divê Bakur û Rojhilatê Sûriye cuda ye. Ew mijarekî dî ye, ew girêdayî ye bi rengekî dî, bi rengekî dî em ser dişixulin, ew cuda ye em ser dişixulin, em wa digihênin, em ê wa bigihênin weke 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 çi weke nîşan li ser va kiryar e, nîşan. Yanî di dozê de ji alî zagonî de ji mafê xwediyê dozê ye nîşan nabênê ji dervî doz wê doza wî na. Bidê xuyakirin tekezkirin heta kîja astî vî kesî ev kiriya di bara min de kiriye bi nîşana tiştê tiştê ji dervî bûye dosya min. Yanî ev jî wê bigihin destê destê saziyên navnetewî jî. Ev sazî ke girêdaye bi neteweyekbûyî ve ya ku ser çi disekinê ya ser berhemkirina û depokirin û pêkanîna çekê kîmawî. Navêna bi erebî dibêje Heyet Nez'e Silah El Memnû ew Silah El Kîmyayî. Girêdayî ye direct girêdayî ye bi neteweyekbûyî ve. Ev na jî wê ji wê re jî bê pêşkêşkirin, wê bê pêşkêşkirin ji gelek Konseya Mafê Mirova ya cihê xwe digirê li Cinêvê ew jî ji xwe saziyekî sereke ye girêdayî ye bi neteweyekbûyî ve, wê ji wê re jî bê pêşkêşkirin, wê ji wê ji organîzêşn ya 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 ku qaşo tê binavkirin ya ya lêbihûrênê parava hevda û ji bilî hevda ji berî hevda gelek gelek endamê gerîla hana sta şehadetê bombebarankirina çekê kîmawî dosya girêdayê wê girêdayî bê di aliyê ragihandinê ve di aliyê têkiliyê diplomasî ve wê girêdayê gelekî astekî gire fire yanî tiştek ji ji va dosya yanî derî deriyê cîhanê tev de divebin yê ku ev tiştê girêdayî bi mafa ve ser asta zagonê navdewlet. Dosya me wê ji tevayî aliya ve bê girtin. Ji tiştê girêdayî bi mafa ve herî fireh in. Derfetê herî fireh in. Yanî dema mafek tê binpêkirin derfetek namîne ku naye nave bê. Heger derfetê diplomasî bin, heger derfetê girêdayî bi dozê û pêşkêşkirina dozê ji ji dadgehê navdewletî be, heger girêdayî bê bi tiştê saziyê yê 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 polîtîkî, yê siyasî, yê aborî, yê civakî, yê mirovahî çi tiştê yê bijîşkî ser asta cîhanê bê sînor, yê rojnamevanê bê sînor, teva yê çi tiştê girêdayî bi ragihandina mafê mirova ser asta cîhanê. Em di lev û tevgerê de em di kar û xebatê em kar dikin û em karê xwe heta ji me tê em têr nîşan dikin. Têr yanî em tekez bibê ku kes nebêjê yanî kes nebêjê ev na ne we ye. Ev na ev tişta we pêşkêş kirî ne we ye. Yanî sibe dema tê de pêşerojê de me Haş xwe û dijberiya van nîşan e. Wala em em pêvî ne rewş demekî nêzîk û dawî bibe ji xwe wê agahî bigihine we. Li gor zagonê li gor zagonê li gor sîstema Roma ya sala 1998 ya hatî damezirandin di hevdeh tîrmehê de ji vê salê ya ku ji dû vê zagonê. Dadgeha sûcê herî giran hate damezrandin li Lahayê. Navê bi erebî dibêjin Mehkemetul Cinayet Duwelî. Berî wê ji xwe Mehkemetul Edl Duweliyê jî heye. Ew jî lê pirs ew jî kê yanî dixê darizandin ji kê re çêdibê? Ji dewletekî giştî re çêdibê. Weke dewlet Ji aliyê tawanbariyê, ji aliyê yanî bedeliyê, tawîzê, tawîzê. Eva dî jî çi kesê serkêş û pêşkêşaya va vê dewletê kirine weke kes, weke serokê dewletê, weke serok hikûmetê wêna yê wezîrê qaşo berevaniyê tev de ev weke kes têne yanî têne darizandin.